Baş im elhemdullah. Ez jî zanim 100% çi mir çêbûye heta ku ez doktorek nebînim ji ber ku rewşeke min a taybet heye. Heta ez doktor bibînim ez ê zanim ez çawa me. Ew rûdan yanî her te peywendî li gel min dikir û ez daxil bûm vaz giyam Rojavayê Kurdistanê lê her dûr me telîfon kir nema bersiv da. Dema te nema bersiv da li wir çi dibû? Li aliyê Sêmal çi dibû? Ez derbas bûm, bavê min hatibû pêşiya min û hinek hevalî wî li wê de hebûn, dostê wî bûn. Destpêkê hemû qexezê min derbas bûn û tiştek nebû ji kontrol û esayîş û tiştek nebû. Piştî ku em çûne aliyê dî li wê de li ber avê hinek kesa ez nas kirim, silav kirin, tu bi xêr hatî serdan û nizanim çi. Ez derbas bûm wexta dît gelek xelk li min kom bûne, yê şifêr Egmana min li ser yê şifêr dikeve û li ser kesekî dî jî ku ji ji bajarê min bû berî niha behsî bû baş baş ez nas dikim bi wan re niha kar dikir. Nizanim gotinek got careke dî şiyandine dûv min şifêr hat got vê rengîn peya bê. Ez derbas bûm cem yekî navî Baz şoqê saet û nîvê pirs ji min kirine û bi uslûbekî xweş diaxivî. Talî got divê asayîşa giştî ya Qamişlo biryar bide. Ez derketim ji min re gotin tu nabê derbasî Rojava bê, divê tu vegerê cihê te li vir nîne. Wexta wilo ji min re gotin ez şok bûm min got ez navegerim. Eger îro ez vegeriham îde bû ez nema dikarim ez navegerim got divê tu vegerê. Dest bi kufriya kir yê asayîş got divê tu vegerê ez navegerim min dengê xwe bilind kir wan hat ez çar asayîş bûn du zilam bûn du jin bûn gotine jinan wê bikişêne wexta ez kişandim ew û tişta ku ez qet qet ji bîr nakim heger ez welat jî ji bîr bikim ez hestirê bavê xwe yê 62 salî ji bîr nakim ti carî wexta ku ez kişandim bavê min gelekî êşa bavê min got here keça min kengî bû Kurdistan vegere here bila te îhane nekin min got ya îhane zêdî bê nîne yek nehêle ez derbasî welatê xwe bim. Cilên qetandin wek ku tu dibînî ji vir hemû cilên qetand. Ez derbasî nav seyarê kirim çar asayîş bûn, du zilam bûn, du jin bûn. Here tu Erdoganî yî? Min got ka tiştekî ser min bêje, sedemkê bêje çima tu Erdoganî yî? Here bila Tirkî te hewênê, here bila Başûr yek û Erdoganiya te hewênin, here wir cihê tu vir nîne. Min got ka raporteke min, tiştekî min, gunehekî min bêjin ez ê herim. Bes bê guneh bi çi heqî, bi çi heqî, bi çi heqî hûn xelkê nefî dikin, bi çi heqî hûn xelkê derdixin. Got tu nabê tu vegerê. Hevjîn min lê xist, telefon ji destê min kişandin û destê min hemû birîn kirin. Tescîl bi ware vebû, dest pê kirin bernameyê telefonê hemû hezf kirin. Ez peya kirim got divê tu peya bê bê deng, deng ji te newê tu bikevê qeyikê de û tu herê. Va kirin neyê qeyikê got yek rakibî tenê li hal bibe bila ev kesê dî binênin bi hev re herin. Ez jî peya bûm. Min ji xelkê re got ev halê min ev e tenê ji bo ku ez di Rûdaw de kar dikim. Gunehê min ew bû ku min di Rûdaw de kar kir. Asayîşa xwe li min zilam dîtin. Jinê asayîşa ez xirxirandim, ez kişandim, îhaneta min kirin. Hiştin bavê min ê 62 salî bigirî. Yanî tu zanî pêşewa ev deh roj e ciya min li hêviya min. Ez bi nexweşî çûm. Ez qet ne bi kar çûbûm. Ez te pirsim, li wê derê destpêkê gav derbas bû xelkê her te nas dikir wekû stêrkeke Rûdawê te li wir nas kirin pêşwazî te dikirin lê piştî ku te qewitandin xelk çi digotin nerînê xelkê çawa bûn ji te re? Ez ecêb mayîm pêşewa li ber devê esa li eleqadê fîş xabûr ez kişkişandim bi kurmancî dibêjim xirxirandim bavê min got Keça min nexweş e, eger tiştek jê bê distiyê we de, gote bavê min remê te jî bikine hefsê de, bavê min tehf da. Ez ez ecêbmayî mam, ew qas zilam li wir bûn, ew qas jin li wir bûn, yekî newêrîbû ji bo esayîşa devê xwe vekê. Ez hatime nav xelkê min kire hewar, min got ji bo tenê ez rû. Yek kesî newêrîbû xelk di meyzan li wilo, kes newêrîbû tiştekî bikê. Baş e, li wê derê her berpirsên kantona Cizîrê cin ew rêzê li mafê jinê, daxwaza mafê jinê her Posteke li ba we bêje hevserokê jin heye û tu wek jinekê çawa nêzîkatiya wa jina wişta? Bêje we ew asayîşek ji wa yek ez nabêjime te dilê wê bi min dişewitî çavê tu ji hêstir bûn yek ji wa ya dî zebaniya ber devê cehnemê bû eyn zebaniya ber devê cehnemê bû digote min devê xwe neveke distê min hemû kirine birîn hingî ez xirxirandim cilê min hemû qetandin min digotiye de gunhê min bêje tiştek yek gotin min ji wa re got min got ez divegerim ez divegerim û ez bi zorê vegerandim. Bar gotibû tu dicanî ye? Zanîbûn bavê min ji we re got. Min got heger min gunehek kiribê Xwedê ji mir nebê serî û di heqê di heqê. Heqê min de ye bes min got hûn her çar asayîş in heger we gunhê min xistibe stûkira xwe de înşaellah Xwedê ji we re Dema te got dema te got bo xatirê Xwedê êdina wana çi bersiv dan te got wana. Em ne Xwedê nas dikin, em ne Quranê nas dikin, em ne Muhammed nas dikin. Yekî wayê asayîş ji min re got yekî bireh bû got ji min re tişt nabêje ku ez wan nas nakim. Ne Xwedê nas dikim, ne asa ne ne Quranê nas dikim, ne pêxembera nas dikim. Ji min re behsa tiştekî neke. Here ev der ne welatê te ye cihê te li vir nînin. Ka te çi şehîd li vir dana? Min got vê ez şehîd bikevim heta ez li vir bimênin. Ev qas şehîd di nav malbatan de hene her divê ez bi xwe şehîd bikevim. Piştre welat ne mala wa û bavê wa ye kî bixwazin derxin û kî bixwazin bixinê de. Me nebe em bêtir diwestînin bes min bêj dawîn hat û hestê te ku rewşa te yê tenduristî çawa ye? Rewşa min a tenduristî ez tiştekî jê nizanim heta ez negihime nexweşxanê. Hestê min xirabtirîn hest e û ez dikarim ji te re bêjim eger behs jî bana. Dîtbana zilamekî 62 salî ser keça xwe digirî mebçekî teamula xwe nerm kiribina wallah wallah behs ev teserruf ji pêşiya xelkê de nekiriya û heger behs jî kiribana ew kurdên li wê de wê namûs li bêvdawa ketibana û kesî gotibana na dev ji ber din hêdî hêdî. Her di cihê te dilê her kesî dihebe û her kes te nas dike û karê te jî yê pîşeyî nas dike û bi silametiyê ji hevkara xwe re dixwazin.